Di vê dawiyê de tundiya bi çekan li bajarê New Yorkê zêde bûye. Lewma şaredarê New Yorkê Eric Adams daxwaza harîkariyê kir. Em hemû şahid in. Em şahidê wan kuştinan bûn. Em şahidê neserketina hikûmeta federal bûn ku nekariye belavbûna çekan li bajar kêm bike. Roja Pêncşembiyê Serokê Amerîka Joe Biden seredana bingehê polîsên New Yorkê kir da ku li ser çekên neyasayî baxive. Ewro dozgerê giştî ferman da parêzerên Amerîkayê ku rê li qaçaxçiyatiya çekan ser hêlên dewletê û sinûran bigirin. Rêveberiyê destpêşxeriya kontrolkirina çekan ya bi navê National Ghost dest pê kir, ji bo qedexekirina çekên bênimre. Ew rê li firotina neyasayî ya çekan ku bi navê boriya asinî tê naskirin digire, ku çekên neyasayî li başûrê welat têne firotin û têne veguhastin bo qeraxa rojhelat û li cihên kuştinan tên dîtin li bajarên mezin wekî New Yorkê. Mafê Emrîkiyan e ku xwedan çek bin, bi sinûrên ku ji hêla dewletê ve têne destnîşankirin. Proje biryarên kontrolkirina çekan bi ser nakevin ku tenê bijardeya kiryarê ji bo Biden dimîne. Di dema ku kiryara bi vî rengî tenê ji aliyê çalakvanên kontrolkirina çekan têne pesendkirin, hin şirovekar bi guman in. Tomar diyar dikin ku hikûmeta federal ne çalak e dema tevli pirsgirêkên ku ne karê wê dayê dibe, wekî qedexeya madeyên hişber û hevla çavdêriya şiyana polîsan di astê xwecihî de. Ew çalakiye li gor destûra me ne pêgiriya hikûmeta federalî ye û ne jî ew tê de gelek baş in. Seredana Biden bi mebesta wê yekê bû ku rexneyên komariyan yên ku dibêjin ew li ser vê mijarê ne xurt bûye, ji holê rake. Wî peyama birîna piştgiriya darayî ji ser polîsan red kir, ku peyama hin endamên pêşerû yên partiya wî ya Demokrat bi xwe bû. Em naxwazin piştgiriya darayê bibirîn. Em dixwazin wê bidin we û xizmetên pirtir ji bo we dabîn bikîn. Dûrî nîşandana çekan me pêdivî bi karmendên civakî û sexlamiya derûnî heye. Her wisa Biden seredana debistanekê kir ji bo gotûbêjkirina bernameyên dijî tundûtîjiya civakî li gel serkirdeyên xwecihî.